Microsoft Windows. Windows bi îngilîzî pencere an pace an teqa sîstemeke xebitandinê ya kompîterê ye. Ji ber ku qutuyên wekî şibaka bi kar tîne navê wê Windows e. New Windows bû. Nûmineya sîstemeka bê şibakeyê DOS e. DOS Windows berhemek şîrketa Microsoft e. Reqebetkarek ji bo Windows sîstema Linux e. Microsoft Windows ne nivîsbariya azad e. Guherto versiyonên Windowsên em Windowsa ev in, Windows 3.1, Windows 3.11, Windows 95, Windows NT 3, Windows NT 4, Windows 98, Windows Millennium Edition, Windows 2000, Windows XP, Windows 2003 Server, Windows Vista, Windows 7, Windows Thin PC, Windows Server 2012, Windows 8, Windows 8.1, Windows Server 2012, Red 2, Windows 10, Windowsa Kurdî. Ev Windows 10 a niha bi tê bikaranîn. Windowsa Kurdî. Microsoft Windows hîn bi zimanê Kurdî tune lê proje projeyek bi navê Windowsa Kurdî heye. Lê di Windowsa nû ya Microsoftê de Windows 8 e di bi navê Central Kurdish Iraq heye. Gelek spas ji bo ku ez guhdarî kirim xatirê we.